Em wek Heyva Sora Kurd li kêlek ev projeyên ku em tenfîz dikin li herêmê Şehbe û li taxê Şêx Mesûd Eşrefiyê, li kêlek wê projeyana hîro projek li taxê Şêx Mesûd guhartina xetê di avê. Niha ev li em niha li vir li cîkî projekî ne. Ev proje wê guhartina xetê avê bi dirêjayî 320 metre were guhartin. Taban ev bi alîkarî di navber Heyva Sora Kurd û Şaredariya Gel li taxê Şêx Mesûd Eşrefî.